Di derheqê evê mijarê de bîner necamê niha çend agahiyên bi lez bidin we. Me behsa şirket kompanyaya goznak a Rûsî kir. Got wê hikûmeta Şamê a îro bi riya wê dê pereyên nû çap bike. Me hindek agahî di derheqê vê kompaniyê de vê şirketê vê şirketê de kom kirine. Sala borî an got sala 2024 an ji ber ku vê şirketê derdora milyarek dolar bi pereyên Lîbyayê ên sexte çap kiriye, Amerîka ev şirketa han ceza kiriye, xistiye lîsteya xwe yê cezayan ne tenê ji ber vê sedemê, ji ber ku alîkariya di alîkarî daye hêzên Rûs di derheqê şerê Ukraynayê de, lewra Amerîka ev şirketa han xistiye lîsteya cezayan. Ne tenê ew, lê belê hindek welatên Yekîtiya Ewropa û him jî Brîtanyayê Ev şirketa han ceza kirine, yanî cezayên aborî danîne ser wê, çimkî alîkarî daye Rûsya û xeterî li ser ewlekariya Ukraynayê di salên borî de çêkiriye. Vê gavê jî Reuters dibêje ku wê hikûmeta veguhêz a li Sûriyê bi riya vê kompanyayê ango Goznak wê pereyên nû ji bo Sûriyê çap bike da ku Vê xisara aborî û him jî nirxên pereyên Sûrî lê vegerîne bi gotina Reutersê niha amadekarî tê kirin ji bo ku van pereyan bi şêweyekî nû bêyî wêneyên Beşar el Esed ji nû ve çap bikin.